Behra Wanê ku van salên dawî bi qirêjbûn û daketina asta avê tê rojevê niha ji biçêkirina otelekê li peravên Behrê di rojeva waniyan da ye. Li bajoreke Artemîta Wanê otela bi navê Şahmaran Merîd di bin navên nûkirinê da bê destûr peravên Behrê dadigire û avahiyekê nû li rex otelê ava dike. Tevê ku Platforma Demokrasiyê ya Wanê xwepêşandanek pêk anî jî çêkirina otelê û dagirtina peravên Behrê berdewam dike. Ku ev otela hatiye çêkirin dora Behra Wanê îmhayeke her ya mezina ku xwezaya golê li ekolojiya bajêrê me li ekolojiya Behra Wanê tê kirin. Li gor Kanûna Peravan ya Tirkiyê, perav yên hemî kesa ye û herkes dikare wek hev li wê derê bi serbez bigere û nayê qebûlkirin ku li peravan çi dîwar an jî tiştekên ku bibe asteng ava bikin. Van Gölü'nün kenarı da dolgular. Beçekirina avahiyan û dagirtina peravan Behra Wanê tê vêran kirin û di heman demê da jî qirêj dikin. Mixabin em dibînin ku berpirs ji Behrîna parêzin. Ji aliyê din ve bajarvaniya Artemitê bi nivîskî daxuyaniyek belav kir û diyar kir ku otel bê destûra wan tê nûkirin û Behr tê tejîkirin. Bajarvaniyê dida zanîn ku wan peyvîra xwe aniye cih û ew otel mor kiriye û biryara bi pereyî cezakirin û xirabkirina otelê dane. Ama yapılan bir şey yok. Lê tiştek nakin ceza dibirin li belgeya cezadayînê tune. Gelê li ser dozgerî tê kirin. Li ser dozgerî hin jî çi tişt nedayê dest pê kirin. Ji bo xwepêşandina me sê toma û sê otobüsên tê jî polîs hatbûn. Li diviya ba ev polîs ne ji bo parêzvanên Behra Wanê diviya ba ev ji bo xirabkirina wê otelê hatiban. Platforma Demokrasiya ya Wanê ji bo cezakirin û rawestandina avakirina otelê gilî li ser dozgeriya Komariya Wanê kirin. Ama nayet evê manê ku ewa destûr daye ev gelek jî dê serê xwe li ber çemînin asla ve asla. Hatta îroke jî em berê xwe denê li bajêrê Wanê ev milletê ku Wanê dirûnîtin pey neriheta nalata jî lê dibarînin. Li ser van îddiayan me xwast ji xwedan û berpirsên otelê bersivên wan jî wergirin. Lê wan nexwast bersiv bidin pirsên me. Lê rêvebirekî otelê ku nexwast navê xwe bide qebûl kir ku hin belgeyên wan kêm in û ew hewil didin wan belgeyan ji saziyên fermî hildin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.